Şefaqa azadiye, Ramazan ölçen, jiyana biyolojik a hemû kesan bi sînore. Kar û xebatên ku kesekê di temamê emrê xwe bikin jî bi sînore. Lê tecrübe, fikir û raman ne bi vî awayî ne. Ew nifş bi nifştên veguhestin. Civak tişta gotxêra wê de ye, ji xwe re digire. Car bi car yên tercihên wê şaşin, ev dibe wêranbûn û xerabmaliyê jî. Dîrok heta dev bi mînakên wê tijîne. Emrê civakan jî heye. Lê ev emir bi guherîn û veguherînê dikare bê dirêjkirin, yan na sabitman xerabûne. Em li civaka Kurd binêrin. Di nava herka dîrokê de ji bi hezarê salan bûye kakilê civakbûn û şaristaniyê. Lê heta doh pêra hanê jî rewşa wê ji koletiyê jî xerabtir bû. Lê îro roj em behsa civaka Kurd dikin ku dinya bi hejmakarî lê temaşe dike. Dixwaze li kêleka wê be, dixwaze ji kerameta wê sûdê bigire. Ev çawa çêdibe, hikmeta xwe çi ye? Hikmet di rojbûnê de ye. Dibûn, hebûn û çêbûnê de ye. Hikmet di derketina rêber apo de ye. Di nav tariya sed salên bêdengî de rojbûna rêber apo bû şefeqek. Ne tenê rojek ji rojên salê, lê rojek ji bo dîrokê. Ew rojbûn weke tîrêjek ku li ser qada şer û ramanên Kurdistanê hilbû be, şewq dide, ronî dike. Rêber apo ne tenê ji dayekbûnek bû, lê bû destpêka guherîneke mezin. Kesayetek ku qada siyasî û felsefî ya rojavaya navîn serûbin kir ya rastit li cewhera wê vegerand. Di dîroka nêz a mirovayiyê de kesî wisa nekiribû. Xisleteke xemxurên civak û jiyanê, xisleteke derbasbûna ji xwe û bi civakê re bûyîneke nû ye ev. Ev rojbûn ji bo civaka Kurdî, ji bo civakên li vî erdê hebûne. Meşa ber bu çêbûnê ve ye. Hikmet çi ye? Li erdekê ku hemû çareserî bi devê şêrê û devê tifingê hatiye ferskirin, rêber apo çi nîşanda? Rêber apo nîşanda ku şer bi tenê çek û barûdê nabe. Şerê wî ye herî mezin li dijî ramanên kevin bû. Wî got ku azadî bi tenê ji derve nayê, divê ji hundir were. İşaret bi rûxistiniyê dikin. Di 26 salên li îmraliyê jî wî felsefeya xwe wek çek bi kar anî. Her peyv wek tîrêjek bû ku di ser dîwarên îmraliyê re bilind dibû û xwe digihand milyon dil û mêjiyan. Jiyan ji rêber apo re bû têkoşîn û têkoşîn jî bû jiyan. Wî nîşan da ku berxwedan ne tenê li bi dest û lingan e, lê li ser ramanan jî. Wî got, em ê bi zimanê xwe, bi dîroka xwe, bi felsefeya xwe xwe biparêzin. Ev bû bingeha şoreşeke nû ya siyasî û civakî. Rêber apo jin wek dilê têkoşînê dît. Ne wek kesên têkçûyî, lê wekê hêza guhertinê. Wî nîşan da ku azadiya jinê azadiya gel e. Ev raman bu sistema ramanî ya wî ya herî bandor ku tenê li Kurdistanê ne, li cîhanê jî deng veda. Ji ber wê jî rojbûna rêber apo bû mîladek. Ne mîladê dînî, ne mîladê netewî. Wî bû yekem kes ku bi awayeke felsefî û pratik nîşan da ku Kurd dikarin ne tenê bimînin, lê bibin bi wî re Kurdbûn xwedî raman, xwedî rê û xwedî biryar. Rojbûna rêber apo ne bîranîneke, lê pêvajoyeke. Pêvajoya ku di her rojê de weke agrê Newrozê dişewitîne tarîtiyê, mizgîniya ronahiyê û biharê dide. Wek tavê ku roj bi roj dihele, lê qet venamire. Ji ber wê jî em Kurd baş pê dizanin ku rêber apo ne keseke, ramaneke. Ne tenê mij û doganeke, ew şewateke mezin e di dilan de vê ketî. Di mêjî de şewq dayî. Rojbûna wî, rojbûna civaka Kurd e.